Şehîd pîroziyên civakê ne. Civakê bi kûrahî hîs û şiyar dikin. Her tim tiştên nû diafirînin. Xwedî xeyalên pir mezin in. Mirov dikare van taybetmendiyan di kesayeta her şehîdekî de bibîne. Yek ji wan şehîdan Şehîd Serhed e. Heval Serhed bi kedekî mezin ew erka ku diket ser milê wî pêk anî. Bi awayekî fedayî di nava çeperên şer de cihê xwe digirt û bi rihekî qehremantî parastina welatê xwe kir û jiyana xwe fîda kir ji bona azadiya gelê xwe. Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro jî li ser jiyana şehîd Serhed e. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav Xelef el Welo. Navê tevgerî Serhed. Navê dayikê Fedîla. Navê bav Deham. Cih û dîroka ji dayikbûnê yekê Adara sala 1995 an Berkevirê. Cih û dîroka tevlîbûnê hîjdê Cotmeha 2011 an Dirbêsiyê. Cih û dîroka şehadetê hevdê Cotmeha 2019 an Serêkaniyê. Şehîd ew sekna bi rûmet ya qehremantiyê ne. Şehîd ew deng û hestên gelên bi hezaran yên ku dilê wan ji bona azadiyê dixebitin. Şehîd wekî stêrkên li ezmanan diçirisînin, dixemilînin welatên xwe bi xweşikbûna xwe. Dere het razê Serhedê min, rêka ku tu tê de meşiya îro bi hezaran keç û xortên me şopdarî riya te ne. Guhdar û şopînerên rûpela Dirbêsiyê FM. Ji bona em bêhtir nas bikin li ser kurtejiyana Şehîd Serhed, me serdana malbata wî kir. Ew ê ji me re behsa jiyana wî bikin. Heca Serhed im û Serhedê 80 bû û Serhed delaliyê ber dilê kişa bû û feqîr bû. Kişa jê hez dikir. Bi Xwedê sûnda kişa. Birarî jê mister. Kişa digot serê xelef. Hene got mirê bota xwe tişê ku bûyî digot ya dê bi serê xelef. Ez vedigeriya. Feqîr bû şindir dernediket. Xwedê şêraniya mezlûm çêbû, Hesen çêbû. Ji ber kuleka hat tew min dît em diqelandî li ber televîzyonê got ya dê hûn ji ku tê? Min got layê me ere me şêraniya mezlûm çêkir. Keniya yeqîne kir. Min got wele bi serê te. Alawkê Hec Evdo were ne dawet ne tiştek tişkê hez nedikir şindir dernediket. Zaroka jê hez dikir wî zaroka hez dikir. Bû destpêka ji serê kanî ewilî. Dîsa hatin zaroka got yadê got hemle dest pê kirî got serê kaniyê. Ji Dirbêsiyê heya serê Kaniyê giş seyare ne. Tu şer nemayîne tê de. Ez navê gundan nizanim. Tu şer nemayî. Hema min dî ahil vê derbe şibakeyê ser xênî min destê xwe dayî ser xênî ji bavî gudarî dikim. Hema min dî dengê hat got yabo bigire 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 bigire. Got gule hat. Min dî ma şealê xwe awa ser serê xwe şiqeta got yadê tê vî şealê min hilînê. Got wê cayî wer şealî giş xwîna û tê veşêr. Bi veşart. Ma jûr hat. Çûyê paşa serê kanî. Wele wa çûne em çûne ez rûniştim navê çav me dikeve. Dibê ha Hesen tu çi diger dibê wele ez xelef digerim. Dibê ha wa çû xanîkê meşrûa. Me wî ji wir anî. Me anî ew ji wir giriya heya malê. Xeyrî bi Xwedê wekîl be. Bi serî wî delalî heyan haz bi serî wî sûd dixwe. Bi serî tev bota xwe radiket. Ehmed bû bot ji gî datanî film çêdikir. Digot ji bo em hazir bin. Em hazir bê çi bibû şiklekî din ne wek berê bû ne wek berê bû. Got em ji vê hemlê hatin got em ê her hemla serê Kaniyê got hevala Rûken gotî nere tu betilî em ê nekî din te bişînin ji dêvla te. Got hevala Rûken gotî nere got min jî gotî ez dê herim herêm got xebera keçikê îlahî. Ma tu ji wir hatî tu ne ji hemla a Viyalî hatî a Tilhemîs dibê çî tê her a di serê Kaniyê jî. Wela hat me şixulê me hekê 15 riya dîsa rûnişt me dî dîsa doşkek di bin di û dîsa hat. Êcar çî xelef got wela doşka min xera bûye got ez ê bên biceribînim. Têr ku biceribîne? Got zê li vê qefê biceribîne got na baba qefê neceribîne. Çû qefa serê kaniyê eva hanê. Çû wela min dî çend derbe rada hat got doşka min bûye teyare got îja bera xwe li ber min bigire. Ez keniya min got malê bavê te ye lo. Got ez malê bavê xwe nadim. Got ez nebû keniya got ez ne bi te didim ne bavê xwe didim. Em got baş ya bo bi me nede û Xwedê bo re be. Ma dîsa şerekî êş diltembir eyn el ebid. Got wela wa li wir got xeta pêşiyê de ye. Me sehera kirê kir ez û bavî em çûn. Got yadê got ez ne di şer de min ne vird û ne wê nabê di xeta pêşiyê de ye ji me re nabêje. Ez malkekê mam û bav ma heya êvarî derin ser gir vedigerin şerê wek zîpikê guleyê. Ma em pêr dipeyvin dibê wela ez til temir we şer nakim. Keniya hat carkê min dî hat îcazê got tu çi li pê min digerî? Got ez xeta pêşiyê de bûm. Got tê çi bike? Got tişkî nakim ez ê çi bikim? Hema Xwedê were bila êm. Ê serê kaniyê wê di gundê mala Hilûwan e dîs li wir e. Ba û baranê zivistanê dikare serê xwe ji ber baranê derxîne. Ba wek zîpikê li ser çavê me re dixe. Ez pêr peyim ha xelef bi dizî bi dizî dipeyivê dibê yadê yadê bi dizî ka ez dipeyivim nabê li ber nav şer de ye. Herê tu li ku yî dibê her hundir sarê tê bicem ez jî sar im. Nabê wer dike ji bo dengê seleha neyê min. Ma hat. Wele bi sê ciya jî birîn bibûn me mikur nehat. Got keçê got ez dikevim himlê tu ji min lê dixîne. Ê ya bo tu dikevê tu ji min lê berxê min. Got na. Hema tu şer nemayî ez nabîm tu şer nemayî tu şer nemayî got wele got wa hat ji xasê hatine tirgidîşê. Got ya dê ji min dua bike va ez serê kaniyê. Min jê re dua kir. Min dî ma sibê saet heft. Telefonê xist got min ji vayê xelefê bi te re peyv. Berê jêr bê bi tu çayê min got ha îro te dilê xwe rehet kiriyabû. Te seleh berra da got na lê got ji min dua bike vazê he. Hema ew neçû û cismê min bû wek hêlanê. Dam hela ji xelef lê xist nabê mela vana bi zarok in cahil. Dam ji xelef lê xist bê xaric textiyê. La rêzan ji xelef hêvînê ji xelef lê xist bê xaric textiyê. Nabê wê çaxê layê min çû. Ez mam heya nîvê şev hesibê bi raneket. Gava vî dibê betariya îvalayê gav bê ketî xer şeqiyê bi oda. Got henekê xwe min nek li kî der textî heye û di şehnî wî betariya hene. Xelef çûyê dibê na keç ez dê me ra lêxê. Got Hemed Ehmed got çî bi got ka Xelef. Hemed ayî jê tune bû. Got Xelef le bû rastê ne. Baba min ji vesnê jêr lê dixîne. Tu ne xelef, çûyî xelef. Em ranakevin navê ilmê gund gişî ketiye ez û ka bavî mane û rêzan e. Me bes wek hezar heb ji mir bê xelef çûyî. Ema min guhê xwe mîj dikir ez newêrim şûndir derketa ma min digot ez derkevim wê ji mir bêje. Pîwir meh kerçê bûya bû. Me navî jî got bera xelef ana her yek û navekî ba dike. Êm çavên bar nabe ji navî ba dike. Ez tê berxwe wercem ca xwe. Ez ê rajê bê wê bigirî wê çav sûret keve baba. Ez ê wê wedekê wî dixew rakim wê bê baba. Xwedê kêfa min ji pekêr tê sînga xwe bidim ber wan. Hewa ez xwe rihê xwe bidim wan. Û ji peçê rê û ji heçê vanê karker rê. Ez bavê şehîd Serhed im. Serhed jî xortek û van xortê şehîda bû. Serê me ji ber bilind bû. Ji ber di karê xwe de, di eskeriya xwe de gelekî hindamî bû, gelekî ji qediya xwe hez dikir. Gelê cara me digot nedigot digot ez dev dua xwe bernadim dev miletê xwe bernadim. Destpêka şerî wî li ew zû di nav şewreşê de bû di hîjdê meha hîjdê meha 11 2012 bû 11 bû ket nav şor. Destpêka şor ew raştina çekê wî raşt çekê. Û li pê doza xwe ma û nav hevala de ma û heya di şerê vê dawiyê giyaşt merhela şehadetê li Babxêrê. Saet riya înê bû hîjdê mehê bû. Ez û cayî rûniştibûn. Me dî telefonek hat ji min dî telefon anî got amojnê Xelef dibê ez ê pêr pêm. Saet heştê sibeha bû. Roja înê bû, hîjdê mehê bû. Bi Xwedê ji ca xwe re peyivî got ya tê ez şerekî giran de me. Ez nikarim dirêj bi te bikim. Ji min re dua bike. Bi Xwedê duha dor saet dahê sibê bû me geriyan me telefona wî qut bû. Em qaçana ketin heya hevala xeber û ilm da me giyaş dereca şehadetê. Elhamdulillah serê me ji ber bilindê û ew jî wek xortekî van xortê şehîda bû û înşallah xwîna wî heder nare înşallah wê Rojava xelas bi qeweta van xorta û xwîna van şehîda wê Kurdistan. Lêxe. Ji bo em ser biskê biştan ser dûroka rehmetî Şehîd Serhed. Berê tevlîbûnê em ê biskê biaxivin ser Şehîd Serhed. Serhed însanekî hade bû. Pir pir ji ştegalî wilo ra hez nedikir yanî mala xwe rûnişt gelekî dernediket însanekî rast bû zilm qebûl nedikir şaşî qebûl nedikir heta bavê min ba têketa şaşî digoya tu şaş ew bû. Destpêka ev şoreşa a Rojava çêbû destpêka yexekê rehmetî nav de bû parastina Newroza dikir cehda dirbêsiyê dikir haciza bû parastinê dikir. Roja meha nedihat malê. Vê dawiyê pêşketin çêbû, YPK ava bû, hêzê parastina gel çêbû, têd ava bû. Şeş meha nedihat mal, heft meha nedihat mal rehmetî. Dema dihat malê rehmetî tev cilê xwe ra diketê eskerî. Pir cilê xwe eskerî hez dikir. Tev ra diket. Me digot Xelef Serhed çima tu van cilan ra dikevî? Got ez ewdî me. Got em deh roja em em wê deke em wan danînin. Pir hez dikir dema dihat îcazê jî sê çar roja jî cilê medenî xwe nedikir cilê eskerî lê bû. Pir jê hez dikir. Pir însanî rast bû. Tevlî gelek şera bû rehmetî. Şerê Elok, ê Dildara, ê Serê Kaniyê, ê Tirbespiyê. Tê bara min şerê Tirbespiyê hevalek ber wî şehîd ket, hevalê xemgîn bû. Gelekî az bû ser wî. Û van şera gelekî jî şer kir, gelekî jî yanî ji baweriyekê çûbû yanî. Wî digot got ez tevlê bûm ji bo parastina çanda civakî, xwedî derkim xwîna şehîda azadiya vî gelî dixwast wî. Ew pir ji dilekî û can tevlê bûyê wî. Dozayê ev bû yanî. Dema rejîmê vir bû, em bin zilm bûn, bin dest bûn. Dema quwetek çêbû, ew jî tevlê bû, dixwast xwedî hêzek me jî hebe. Ji bawerîkê tevlê dibûyê, rastî jî tevlê bûyê, quwetek hebû. Ew jî ji ber vî ayê tevlê dibû. Yanî dema dît hevalî ber wî şehîd ketin, pir ser wan teesif bû. Ji ber vî ayê jî ew jî xwast şopa van hevalê xwe bigire. Rajê selhê hevalê xwe, cilê hevalê xwe ê şehîda xwe ke. Yan ji vê bawerî ji vê tevlê bûye. Xwedî derkeve xwîna şehîda. Ji ber vî ayê tevlê bûye. Yanî qeder bû. Yanî dema me wî şand Başûr, me wî şand li me vegeriya, me wî şand Bakur biçiya Ewropa ew birayekî min. Çû matar Stenbolê biçi Bakur. Qaxetî wînek jêr kêm hebû got heta em sibuekê konsilêya Almanî got em ê ji te bişînin tê jî birê xwe re here. Way birê te here sibuek din tê jî here. Wî got na got te Almanî sibê min birê min tune ez pêr herim ez ê vegirim axa xwe Rojava. Wê demê vegeriya şeş heft meha elmê me jêr tune bû. Ser çû cem hevalê cem hevalê xalo hevalê Reşîd wan hêla serê kaniyê nav şer de bû heft heşt meha hey me jê tune bû. Hat hat îcazê îcazayê du roj sê roj bû. Yani ji vir az dibû. Tim hirma cem hevalê xwe dikir nav hevalê xwe de bi. Şer gelekî şer kir. Hat vî şerê talî Tirka û çetê wan şerê serê kaniyê em ê bînin ser. Ew destpêkê dirbêsiyê bû, ser doşka bû. Destpêkê dirbêsiyê bû doşka wî. Davêtin çeta. Hevala tekmîle dayê got dibê tu wan em herin serê kaniyê. Nêzîkî serê kanî bû Eborasê. Li wê dekê jî şeş heft rojakî tê dima serê kaniyê Eborasê dima gelekî. Rabû roja berî şehadeta wî hevala telefon danê got xwe cihaz bike nêzîkî Eborasê bûnî çete. Ba bi xêrê. Pê re bû, got xwe caz bike wer Serhed çete nêzîkî Ebû Rasêm bûnin. Got heval ez caz im, roja xwe ez caz im. Çû nêzîkî çeta, şer kir, gelekî şer kir. Heta mermiyî neman jî doşkê de. Çû mermiyê xwe dielqand, heval dûrî ketin. Dît şer giran e, çete nêzîkî wî dibin. Heta rehmetî ew hevalê Cegerf şehîd ketin, jê re dibê Hemê Reş ji Amûdê ye. Jê digot Serhed hêdî hêdî şer Serhed hêdî hêdî Serhed germ bûbû wê demê germ bûbû doşka bîksiya wê eliqî ser doşka peya bû çû ser bîksî bîksiya wê eliqî a hevalê xwe jê stand venedigeriya hejdê meha ya deha de 2019 de Gihat asta şehadetê sibê zû bû berî şehadetê jî bi Nîv saetekê saetekê xeber da ca xwe goya dê va zirim şer ji mir dua bike. Dayik jî jêr dua kir. Ji bo şehadetayê em serê me ji ber bilind e û her kes nikarin bigihên vê astê. Ciyê serbilindayiyê ye. Berî şehadetê jî bi du roja dengî hat min mir ştexilî em giş şer de bûn. Got birê min xwe miqate bin got ez a bo rastê nim ciyê min xweş e hûn xwe miqate bin min got em jî xwe miqate bin birê min. Em ji hêla Zirganê bûn. Em ji bo şehadeta wî jî em vî gelê pîroz dikin, em serok pîroz dikin û înşellah em ê ser şopa wî bin. طول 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 شوي شوي يلا ده سرحة يلا اضرب اضرب طولك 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 اعطيني اعطيني امسك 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 اعطيه اعطيه لسرعه اعطيه مو هيك مو هيك بافي مزرعيه بافي مزرعيه بافي مزرعيه ده سرحة ده بافي مزرعيه بس سرعه سرعه بس بس سرعه Rêdûr im ji ber kevirê me ez leyê Dawdê Gulê me. Şehîd Serhed him leya pê me yî û him gundiyê me bû jî û em hevalê hevî zaroktî bûn jî me bi hev re dixwend di mektebê de. Piştî wê em yanî bi hev re dikare bêje mezin bûn çi lîstikê me çi gerê me çi yanî meşakilê me biçûkanî yanî bîranîn pir xweş hebûn di nav min û wî de. Yanî em bi hev re mezin bûne. Fetrenî baş derbas bûn yanî em tê gihîştine mezin bûn şoreş li vê de dest pê kir. Zaten destpêka YXK'ê de jî tevlîbûna me bi hev re bû. Grûbê veşartî bûn em bi hev re tevlî bûnê. Em bi hev re derbasî hemla bûn, derbasî haciza bûn. Em me kar pir bi hev re meşand. Em di tabûrekê jî diman fetra du sal e. Yanî bidayeta wê 2012 heta 14 jî em 13 bû ez bawer im em hev re bûn nêzî salekê tabûra di hev re bûn. Piştî wê em derbasî perwerda bûn, derbasî akademiya bûn. Dozelema min çêbû û şehîd Serhed piştî wê çû sîlehê giran. Yanî dozelemayê ser sîlehê giran çêbû û bi rastî jî yanî em gelek rast em ne di tabûrekê de bûn bes em di hemla de cebheyek bû em rastî hev dihatin yanî di hemla de me hevdû didît. Bi Xwedê jî yanî seknekî wî yanî pir cuda hebû. Yanî nêzîkatî wî ji hevaltî re bi hevala re alîkartî di rihê hevaltî de yanî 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 çim taybetmendiyekî wî wa cuda hebû yanî yanî hevalek bi giranbûna xwe bi zanebûna xwe bi rihê welatparêztî ê di hundirê wî de yanî hêz dida me re. Yanî her tim meselen heyecanek wî xurt hebû ji bo hemla, ji bo çalakiya. Yanî ti carî min redfe'la Şehîd Serhed nedî. Ino meselen digot ku hemle heye wê şevê ranediket. Yanî te bidîta yanî sîlah meselen ew sîlaha wî giran bû. 23 bû, 12 û nîv bû li ser kar dikir. Yanî çi yanî qit'e qit'e vedikir û yek yek paqij dikir û cahiz dikir û û di meselen hemla Mebrûka di û Rawiya de em di van hemla gişî bi hev re bûn jî bi rastî jî yanî hevalekî yanî qehreman bû di şerê xwe jî dî nizanîbû xwe bida paş û nizanîbû hevalê xwe jî tenê hiştiba yanî her tim çavî li şikenandina dijmin bû. Tim li yanî dixwest dijmin imha bike. Bi rastî jî yanî yanî şehadeta wî jî ser me pir giran hat. Yanî di hemla vê tariyê de jî xeber da me ez yanî derbasî Ebû Rasên bû telîfonî min kir. Yanî di gund de em sê çar hev hebûn yanî em pir tewasil bi hev dikir yanî em gelekî diçûn dihatin cem hev. Zaten wê çaxê ez jî birîndar bûm ez li erdê bûm mir lê xist got ez zê derbas bibim. Min got keşf e yanî keşif heye teyare hene ez bawer im silehê giran derbasî hundir nabin. Got na got xeta paş e got mêj paş jî dilêxin. Ê min got tamam serkeftinê dixwazim û derbas bû. Derbas bû telefona yê hat girtin û bi Xwedê qederê tam nizanim çend roja bû xeberî wî hat got yanî tişkî wilo heye yanî birayî ji min lê xist rêzan min lê xist got heval rê dûr got tişkî wilo heye min got na ne rast e bi rastî di banzêrê de bû birîndar bû yek hevalekî me heye navî Şêrwan e ji min lê xist got yek heye navî Serhet e, ji cem we ji gund e. Got ew layê kê nas dixwe na yanî ew çaxê nas yanî dixwestin nas bikin ka yanî ê kê yî. Min got te dî layê hejdeha me ji cem e ji gund e. Min got xêr e. Got na bes tenê va ez jî bi hemlê di hev re ne yanî nedixwast ji min re bêje got va em hemlê bi hev re ne got min dixwest xwarziyê min ez nas bikim bê ê kê yî. Min got temam min got silava bike û li xwe mixate bin. Yanî qala şehadetê nekir. Yani heta wê çaxê Rêzan ji min lê xist got tişkî wilo hey. Got Serhed şehîd e? Min got na. Min got ana xemgîn ji min lê xist gotiye nû va Serhed cem min e em bi hev re ne. Yani wê çaxê min nizanîbû giyayê asta şehadetê. Û yanî heta du roj derbas bû jî nê xeber giya me nû nû şehîd ketiye. Yanî şehadeta wî jî ser me yanî Tesîrek mezin kir û em ê riya yî jî bişopînin û em ser riya yî jî venagerin û şehîd ne şehîdê me tenê ne, şehîdê gelê Kurdistanê ne. Şehîd namirin. Em spasiya malbata Şehîd Serhed dikin û spasiya hevalê wî dikin. Li vê derê guhdarê me em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heyanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Ev roj ava yê berî. rêbaz in.